Çeklîn dema we xweş be. Hûn agahiyên dawî ji me re ragihîn li wê derê çi diqewime li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Berî çend kêliyan we ragihand ku tevahiya riyên wê derê ji hêla çekdarên hikûmeta veguhêz ve hatine girtin, çekên giran danîne, bendên ji axê li wê derê çêkirine. Li wê derê çi dibe, rewş bi çi rengî ye tu ji me û temaşevanan re ragihîn. Belê Alan dema te û hemû temaşevanê Ronahî TV û her kesî ku niha di van kêliyan de li me temaşe dike baş be. Bi rastî ku niha bi taybetî em li Mebera Cizîrê ne. Ji xwe li pişt min di dîmenan de jî xuya dike. Li vê derê bendên hevbeş hene. Lê li pêşiya wê weke ku dîmenan de xuya dike ku çekdarên hikûmeta veguhêz îro bi temamî riyên sereke yên derdora her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî girtin, derketin û ketina welatiyan em bêjin ku qedexe kirin. Di encamê de ji xwe dîmen dijixê dike niho beriya çend kîlan ku em beşdarî bultenê jî bibin satirên axê li vê derê bi taybet ava kirin. Him jî çekên giran danîne vê derê weke doşke û him jî çekên giran yê dîtir jî û hejmarek gelekî mezin ji em bêjin ji çeteyên El Hemzat û El Emşat niha di van kêliyan de li derdora her du taxan hejmarekî gelekî mezin zêde bûye û ji xwe jî me got jî ku satirên axê jî li vê derê ev rêyên ku welatî derbasî deverên Helebê dibûn û Şêx Meqsûdê dibûn niha bi temamî ev rê jî hate girtin bi temamî bi satirên axê gelekî bilind jî kirin li vê derê. Lê li berhemberî van bûyeran, van binpêkirinan him jî bi temamî îro her du tax dûrpêç bûn. Lê berxwedaniya gelên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam e. Niha di van kêliyan de ez dixwazim ku hevalê min ê kemîrvan min re alîkar be ku bi hezaran xelkên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi hemû pêkhateyên xwe niha li vê derê ne. Ew bi slogana Bijî berxwedana Helebê, bijî berxwedana taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ban dikin. Bi rastî. Tu carî dûrpêç yan jî êrîşên van çekdarên ku girêdayî bi taybet dewleta Tirkiyê hêz û morala vî gelî naşkîne. Bi rastî di van kêliyên ku em beşdar bûnê me got jî ku satirên axê li vê derê jî rakirin. Lê ez dixwazim ji bo ku zêdetir em helwestên gel ji we re parve bikin niha bi me re dayika şehîd e ew jî bi me re ye. Heval kerem bike vê derê. Yadê ez dixwazim helwestê we. Hûn çi dibêjin ji bo vê yekê? Helbestê me navê çi ye ji bo vê tiştî? Her du roja tu bibîne navê çi ye? Qanûnekî xwe derdixînin, rêka digirin. Bi hezara însanê malbetê me ê kurd, ê ereb li vê taxê bi bi hezara zarokê biçûçik hene şîr û bi nexweşî û derman wana. Her du roj sê roja navê çi va sat re radikin. Ma çi êrîşî? Çi ji me dixwazin? Êrîşa xwe çi dikin? Qanûnê xwe deynin piştî navê çi ye? Fetrekî tune qanûnê xwe dixwin. Ma hûn çi dixwazin? Ku hûn dixwazin êrîşî bikin werin navê çi hûn dirûnin me re deynin. Eşqê xwînê ne. Bes ku xwîn nebe çi şer hat ber deriyê me jî em ti carî hûn sikit nabin. Belê yanê moralê we çawa ye? Îro Moralê me îro nebe çi bi def û zirne ti deng dibî. Goverekê vekin. Em ti carî serê xwe natewînin dijmin re. Me 50 salî em şerê dijmina dikin. Em serê çiyayê weke şêra min şer dikin. Ti carî bi nexwazin îradeta me bişkînê. Îradeta me qewîn e. Îradetekî em ser nigê xwe sekîne. Heta nefesek di me de heye. Em ê navê çi êrîşî zilmetiyê bikin. Em ti carî ne bindest in, îradeta me qewîn e. Heta niha bû 60 sal em bi îradeta xwe sekinîne. Kengî îradeta me şikiye wê çaxê em navê çi tineyî bibin. Em gelê Kurd em bi nexwa xwe em zanîbin. Em bi kerameta xwe diîşin. Erebî, Em biçûk û mezin em fidayê vê erda Şêx Meqsûd in. Me hewqa şehîd da li vê taxê. Em ê 1500 şehîdî dî îro bidin bes em naxwazin ku îradeta însanekî ser me bimeşin. Îradeta me qewîn e. Belê gelek spas dikim ku we dibêj were. Sax bê. Gelek spas. Belê Alan ji xwe bi vî awayî bû moral helwestên xelkên li taxê. mamosteyên xwe. Ew dibêjin ew ê li vê derê bin bi taybet li ser benda kontrolê yê Me'berê Hewaciz heya ku ev rêve dibe, heya ku ev satirên axê têne rakirin û dûrpêç li ser hemû her du taxan tê rakirin. Ji xwe di kêliyên pêş de jî gel û him jî meclîsa her du taxên Şêx Meqsûd Eşrefî wê di. Çekên giran hîne jî li wê derê ne, li cihê ku satirin axê ava kirine hîne jî li wê derê ne. Wekî ku li vê derê jî tê xuyan ku gelê li vê derê bi hezaran li vê derê ye berxwedaniya xwe dewam dikin. Ew ji van çekdaran re dibêjin ku tu carî dûrpêç hewldanên wan wê tu carî bandor li ser berxwedaniya wan neke. Çeklîn dengê min dibihîze. Moralê gel him jî derbarê Belê niha li kêleka welatiyan li kêleka ev xwepêşandan û Helwesta gel a ku li wê derê derdikeve, hêzên ewlekariyê yên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nav tevgerek çawa de ne? Bi taybet ku rakirina satiran, danîna çekên giran li ser bendên kontrolê êdî nîşaneya şer e li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hêzên ewlekariyê di nav tevgereke bi çi awayî de ne ku em dizanin li her du taxan nêzîkî 300 hezar mirov hene? Ciwanên me. Belê Alan ji xwe rast e. Weke ku me behsê kirê bi taybetî em bêjin ku 50 nêzî 50 hezar malbat li vê derê heye. Ji xwe hêzên ewlekariya hundirîn asayî jî em bêjin ew jî tedbîrên xwe girtine ji bo parastina her du taxan him li derdora gelê vê derê de. Veguhêz dikin ku bi taybetî xwedî li benda yekê Nîsanê derbikeve ku em bêjin hemû bendên yekê Nîsanê hatin binpêkirin. Ev yek li îro li vê derê nîşan dide ku hikûmeta veguhêz bêdeng maye xwedî li van çetayên weke Hemzat û Emşet dernakeve. Ew ez dikarim bêjim ku dixwaze ku êrîşî van her du taxan bike. Bi rastî ev bûyer ku îro bi taybet çêbûye diyar dike ku hewldanên êrîşan li ser her du taxan heye. Ji ber ku niha bi temamî her du tax ketin nava dorpêçê. Ji xwe me gotî ku niha ev riyê sereke ku welatî diçûn û dihatin ev rê jî niha îro hatinên axê. Belê. Nûçegana me Çeklîn Brîmo gelekî spas ji Şêx Mexsûd te rewşa dawî ya wê deverê bi me re parve kir him jî helwesta welatiyan helwesta Kurdan a ku li wê derê derketiye te ji me re ragihand.